Sankt Peterburg duyemîn bajarê herî mezin a Rûsyeyê ye û hêjmara misilmanan bi giştî nêzîkî 800,000 e. Di hemberê wê de jî tenê du mizgeft xizmeta misilmanan de ye û nêzîkî 300 Kurdên misilman jî ji bo nimêjê tên vê mizgeftê. Piraniya misilmanên Sankt Peterburgê ku hêjmara şêniyên wê bi giştî ji 5 milyonî bêhtir e ji welatên Asya Navîn û Kafkasyayê ne. Kurdên misilmanên Peterburgê jî ji Azerbaycan û Ermenistanê koçber bûne. Malbata Nebiyevan ji ber şerê Qerebaxê beriya 25 salan hatiye Sankt Peterburgê. Xizmên wan her êvarê Remezanê li malekê kom dibin. Vê êvarê jî mazû wan ew in. 80 salê em Ermenistanê ber şerê Qerebaxê revîne hatine şehrê Peterburgê. Vira Peterburgê heta 200 malê Kurd heye. Bona kem adet edenê xwe hinda nekin, em van roja diçine meçîtê nimêjê xwe dikin. Ji nimêjê şûnde em tên fitrê xwe vedikin. Eva mala xalê min e. Îro em hatine mala berev bûne mala xalê min. Seva kem fitrê xwe vekin. Her roj nebe jî meha Remezanê mezinên malê zar jî hînê nimêj û rojîgirtinê dikin. Lewra di mercên diasporayê de parastina ziman û nêrîtên baweriyê tenê di nav malê de mumkün e. Amadekariya fitarê ji bazarê dest pê dike. Li bazarên Peterburgê hin firoşkerên Rûs hebin jî piraniya wan Misliman in. Bi giranî kel û pelên bazarên jî ji Asya Navîn û Kafkasyayê dêne hawirdekirin. Amadekariya fitarê piştî nîvro dest pê dike. Kevaniya malê Rîta Xanım ji bo fitarê xwarinekî kurdewarê amade dike. Em her wext berevî malekê dibin. Îro em giş topî mala me dibin. Bona wê tiştê jî îro gazî cînara kiriye kî roja rojiya digire de. Yani min gazî mala tiyê xwe kiriye. Qîzê apê xwe kiriye. Qîza min hatiye mêvan. Dolma çêdikim. Dolmê kelema, dolmê belgê tiriye. Hine salat çêdikin. Zarê min pir xwarina Kurda hest dikin. Bonayê karê jî em hemêşe xwarina xwe Kurda bîr nakin. Em her yê ku jî bimînin em xwarina xwe çêdikin. Jinên mêvan jî tevlî qonaxa amadekarina xorekê dibin. Ji bilî dolme çendin çeşidên xorek dê sifreyê fitarê bixemilînin. Bêguman sifreyê fitarê bê şîranî nabe. Keça malê Diyana mêvanî hatiye mala bavê xwe û xerikî patina şîraniyê ye. Ez kîza vê malê me. Ez hatim alîkarî diyax bikim. Îro mêvanê me pir gelek in, em ê gişkerûnên îftara xwe bikin. Me kêk çêkiriye, me kilor çêkiriye, me gelek tiştê şêrîn çêkiriye, bira êvara me lap şêrîn be. Li Peterburgê roj demjimêr 10 û nîvan diçe ava, lê dinya hê jî ronahî ye. Lewre li bakurê Rûsyeyê şevên spî dest pê bûne. Piştî 21 demjimêr rojîgirtinê hemû malbat li dor sifrê kom dibin. Guhtariya çend sûreyên ji Qurana pîroz dikin ku cîrana wan jina Efxanî bi xwe re aniye. Kurdên misilmanên Rûsyayê bi giştî belkî bi rêkûpêkî pêdiviyên xwe yên dînî pêk nayînin, lê di meha Remezanê de hewl didin ferza rojîgirtinê zindî bigirin. Kam Şeddadê, Rûdaw, Sankt Peterburg.